جبوی پنجمی شف خۆپیشاندانên Amerîkî di encama mirina George Floyd de dijî desthilat û karên jadperestî û tund hember hin welatiyan berdewam bûn. Şer û alozî navbera xwepêşanderan û polîsê de durust bû û gaza rûndekirêj ji aliyê polîsê ve hate bikaranîn. Hem bajarên Amerîkî qedexeya hatin û çûnê sepandin, ew jî ji bo kontrolkirina xwepêşandanan. Serokê Amerîkî Donald Trump gev xwarin û got eger desthilatên herêmî nikarin rewşê kontrol bikin dê bi hela artêş da keve ew jî ji ber karên ziyankir û xirabûnê ji aliyê hin xwepêşanderan ve. Hekimê Wîlayeta New Yorkê dibêje ku hin ji xwepêşanderan berê xwe dane karên xirabûnê. Hejmareke kêm hebûn ku karê ziyankir dikirin û li vir tenê ji bo êrişkirina ser polîsan bû. Ev karê wan nahêle ku em pêşkevin. Li Kanada Floydekî din hebû. Regis Korchinski pakêt jineke reşpêste li Toronto ji qetê 24 ve ket û can ji dest da. Sedem jî nehatiye naskirin. Lê ev yekbû sedema tûrebûna xelkê da ku bawayekî nêzik ji Amerîkayê ve xwepêşandanan li dar bixin dijîn jadperestiyê û karên tundrawên polîsê ku xwepêşandar dibêjin destê polîsê tê de hebû û nikarîn alîkariya Regis bikin. نزانم اگر پلیس گوه ددنما یا نه لی از هز دکم از خورتم همو کس رشو و سپیپیس جیانا ما جبوان گرنگه مرنا جورج فلوید لسر دست افسرکی پلیس لمیناپولیس بوس دما پیلک تند جو خۆپیشاندانان کو دموکراسیتا امریکی و پرانسیپین وکهویه لوی ولاتی دخل جهه پرسیده لجموان ولاتیان. ایوان عمر، کردستان 24